Her meleke her gila gelek leme ser lima. Te gundê me gundê me tu ne te ey gundê me qal çiçek û re dibe wextê tezê vedibe ew ji xizila hetîne hem li rewşa gundê me. Alfabaya Kurdî 31 tîp hene. Em ê wextê alfabaya Dersê zimanê Kurdî li bajara Almatayê paytexta berê Qazaxistanê tenê heftê rojekê heye. Nêzî du sal e ku zarokên Kurd rojên yekşemê li vê polê kom dibin û hînî xwendin û nivîsandinê Kurdî dibin. Dibistan çi ye? Em meha gulanê me xelas kir. Me xwe got ew nayê havînê gişkî bîr kin. Weka ewna meha îlonê hatime dersê de ez gelekî şa bûm. Ewana çi fehmê wan hebû wana me re cawa xwe didan. Ji bîr nekirin. Ew gelekî min re ez şa bûm min got ewa şixula ez dikim bê feyde nîne. Ev pol li navendeke bazirganiyê ji aliyê Yekitiya Kurdên Qazaxistanê ve hatiye kirêkirin. Dilvînê li polê ya here biçûk e, lê pir zîrek e û dixwaze her tim li pêş be. Pey dersê zimanê kurdî re zarok li heman navendê li hola werzîşê dest bi rahênana govenda kurdî dikin. Zarê min ji li vir hene, zarê pismama, zarê kurapa, cînarin giş giş zarokê me ne. Em bêjin em xwe wextê zarok bûn me em diçine daweta de kal bavê me û çaxê govenda dîlan dileyistin çep, rast û yanî bi dengî digotin, vedigerandin yanî yek dest. Em jî dixwazin ew kultura me Kurda em ê em dixwazin wê kulturê xayî kin. Xayî kin û bimeşin yanî Zarokê me wî tiştî bîr nekin, bizanin eslê wan çi ye, ji ku derketin. Ev zarokên Kurda ji şeş salê heta 14 salê heftê pênc rojan diçin dibistana Rûsî û Qazaxê hîn dibin heta Îngilîzî jî hîn dibin. Ev du rojên ku dimîne heftê de jî tên li vê navendê hem hînî zimanê Kurdî dibin hem jî govendê Kurdî dilîzin. Lê ne tenê ev diçin dibistana muzîka profesyonal jî. Dilvîn di govendê de jî zîrek e û bi enerjî û bi zavdariya xwe ve her tim li navenda serincê ye. Navê min Dilvîn ez neh salî me. Sibê zû radibim diçime dibistanê. Paşê tême mal. Nanê dixwim diçime muzikê. Lê muzika ez skrîpkê lê dixwim. Kazaxistanê cihê yekemîn. Hejmara Kurdan li Qazaxistanê ji sed hezarî zêdetir e. Hemû jî salên 1937, 44 û 91 ji Azerbaycan, Gurcistan û Ermenistanê hatine sirgûnkirin. Zêdetirê ji 30,000 ji wan li bajarê Almatayê dijîn. Dilvîn tevî temena xwe ya biçûk weke kemanjeneke behredar li Almatayê êdî navdar e. Di pêşbirka navneteweyî ya kemanjenên biçûk de Grand Prix an ku xelata mezin wergirtiye. Evîn xwişka mezin a Dilvînê ye û perwerdehiya piyanoyê dibîne. Lê Dilvîn gelek hez dike ku bi xwişka xwe re li piyanoyê jî bijene. Xalê Evîn û Dilvîn profesyonal muzîkjên û bestekar e. Ew li malê hem alîkariya solfêcê wan dike. Hem jî wan hînî muzîka kurdî dike. Dilvîn kemanê lê dixe. Gelekî zîrek e. Evîn jî piyano lê dixe. Ew jî gelekî zîrek in. Ez bawer im pêşerojê de bibine muzîkjênên nav û deng. Muzîka Ewropî, muzîkî Kurdî yan baweriya min ji wan tê. Wele. Ez ji wan re dixebitim yan dixwazim hîn kim. Çi zanim dixwazim wan jî bime hînkirinê. Muzîka Ewropî jî bizanim, ji bo Kurdî, ji bo muzîka Rojhilata Navîn, muzîka dinyayê. Bêguman behremendiya Dilvîn û Evîn bê bingeh nîne. Hunermendî û hunerdostî ji malbata mezin tê. Bapîra wan Korogliyê Mihemed dengbêjekî navdar bûye. Salên herî giran ên jiyana surgunê de dapîr û bapîrên Dilvîn xwe bi muzîka kurdî ve girtine û hewl dane ku li xeribiyê ziman û kilam û govendên kurdî zindî bimînin. Em naka zimanê kurdî çima hîn dikim? Ez dîroka min de welatê min ne welatê xwe de zarê min çûn bijîn zimanê xwe bizanbin. Bizanbin em na kurd in, em na zarokê kurdan e. Em naka vî welatî ne, em xerîbî ne, em bê dewlet vî xerîbî de mane. Kal bavê me 37 salî sirgûn kirine. Lê bawera min ew e ez naçime wê dinê heta welatê xwe ne azad nebînim. Ez gerekî tê de bijîm wê derê jî kurê min, zarê min min wê dinê wê welatê min de min bişîne wê dinê de. Dilvîn nûnera pêncemîn a nifşên Kurdên Surgunê ye û ew êdî baştir dizane ku 8000 kîlometre dûrî ji welatê xwe yê dîrokî ew tenê bi fetihkirina lûtkeya hunerê ve dikare nasnameya xwe ya neteweyî biparêze. Kamî Şedadî, Rûdaw, Almata.